Rêveberiya Hatinûçûnê yek ji wan rêveberiya ye ku rojane jimareka zor ya xelkî seredana wê dike. Lê ya ku bûye cihê dilgiraniya hevwelatiyan ew e bi dehan bac û risûmat ser şofêran hatine sepandin. Ku ji bilî rûtîniyatên îdarî parekê zor ji hevwelatiyan tête wergirtin û dibîte bargiraniyeka mezin. Gavê dê me firezê danin dê sarê bêje ka tabiqîne sare xwe. Te bo çî an reqem nîne kiriye an tu bo çî xeramata nadey. Ê manê dî alemê here ka alemê pare heye alemê pare nîne. Yanî vê gavê gelek feqîr e omega heye. Feqîr e. Dê biştê ka tabiqîne boş reqemê sara te kevin an boş muxalifê dike. Heke hebo da sara cidîd ketet ben xwe ve. Bes nîne lawê sarê tajot sareka kevin yê tajot nîne. Vê gavê jî dibêjî meselen di çita mirorê. Mirorê jî milyonek a xirama li ser dê çawa wê xiramê det. Ya rastî risumat gelek e. Mesela em dibêjin katiye. Mane bo pilêtekê 13 14 wereqa dê wergirin. Bo reqemî. Yani segê ev tişte gelekî giran e gelek. Mesela de jî segê dibêje te jîngeh heqê şarî yani heqê filan tiştî heqê filan tiştî risumatin eydîne yani gelek meblexekî gelek çît heta sarişê tehwîl ketin. Aborînasek jî dibêjît ew bac û risûmatê li Kurdistanê têne wergirtin çi welatên cîhanê nîne. Belku dahênaneka desthilata xwemalî ye. Nimûneya wan jî kirîna tabloyê trombêlê û veguhastina milikdariyê û nîkirina moleta şofêriyê. Ev bacê di vê gavkê tu çî di rêveberiya mirorê, tu dê bîsî xurfa bes gerî û bo îmzayekê bo ewdiyekê yan heqê reqemî du milyon dînara dî li çi welata nîne. Çunku ew ew tombêla daxil dibit muqedîmen li gumrikê baca xwe did wekû kompanî. Kompanî baca xwe did daxil bî xilas. Li vêrê reqem mafê min e wekû hevwelatiyek. Dê bo jî du milyona dim. Tu barê min sivik yan dê barê min giran kî. Eger tu sara xwe hewil bikî mesela li Norwêc an li Ewropa nîne tu dê çî mirorê gerî gerî. Tu dê kompaniyê yan jî ewan bijnê me'raz eqdeka elektronî tê îmzakî ew eqde otomatîken ji dayra mirorê roja dî dibêjit ev sare ji vî hat firotinê bo vî û xilas û çû. Nîne tu paraş bi wergirî. Tê bo çi paraş bi wergirî? Sare sare min para xwe kirî, sare bi gumrikê daxil bî. Evadî çi ye? Barê çi ye barê giran? Sereray qeyranên darayî û aborî li Herêma Kurdistanê di mawê deh salên borî de, lê hikûmeta Herêma Kurdistanê bi dehan bac û risûmatên nî di kertên cuda cuda de sepandîne. Ev e demekî de ku beşeka wî dahatî diçîte berîka kompaniyên ehlî û bi tenê derdeserî û bargiranî bo hevwelatiya dimînît. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam. Dihok.